Piştî çend rojên giran li ser bajarê Hesekê û bi taybet li ser taxa Xwêran, îro sibehê agirbestek ta saet dehê êvarê di navbera çekdarên taxa Xwêran yên tên naskirin bi navê Ehrar Xwêran û leşkerên rejîma Sûriyê de rêkeft ta rejîm termê leşkerên xwe ji taxa navborî de derxînin. Li gorî hin çalakvanên bajarê Hesekê ku duh firokên cengî yên rejîma Sûriyê du êrîşên asmanî li ser taxê kirin û di heman demê de top û hawin li ser taxên dun berdewam bûn. Êrîşa asmanî ya yekem taxa Xwêran bi moşekên asmanî ji xwer kir armanc, lê moşek teqiya berî bigihe armanca xwe û ya duyem devera Camiya Mezin ya li heman taxê ji xwer kir armanc û ta niha tu zanyarî li ser tu ziyanên madî yan mirovahî nînin, lê ev e çend roj e xelkên taxê direvin deverên aram. Her wiha Fewca 123 ya li ser Çiyayê Kewkeb çend top li ser cihên ku çekdarên Ehrar Xwêran tê de dimînin berdan û yek ji wan topa li ser mala kesekê bi navê Semîr Xidir Elyasîn ket û di encam de jiyana xwe ji dest da û gelek ziyanên madî gihiştin mala wî. Her li gorî heman çalakvanî ku îro otombîlên ambûlansê sê birîndarê leşkerên rejîma Sûriyê veguhestin nexweşxaneya niştîmanî ya ku dikeve li taxa Ezîziyê. Her wiha top bi rengekê nerêxistinî li ser taxên bajarê Hesekê berdewam bû û yek ji wan topan nêzîkî saziya El Omran ket û di encam de sivîlek jiyana xwe ji dest da û sê kesê din birîndar bû. Her duh topeka hawin li ser taxa Miftî jî ket lê tu zererên ziyanî yan mirovahî tune bûn ji ber ku li ser ava ceqceq de ket. Lê li taxa Til Hecer topeka nêzîkî camiya Mus'ab bin Umeyr ket û di encam de hin ziyanên madî ketin. Ji aliyê xwe ve kadirên bizîşkî yên nexweşxaneya El Hikme ji malpera Yekîtî Mîdya re ragihandibûn ku duh kesekî sivîl jiyana xwe ji dest dabû û çar zarokê birîndar bûn û ew niha li nexweşxaneyê dimînin. Ji alîkî din ve û li gorî malpera Yekîtî Mîdya ku ji ber nerazîbûna Hoza El Çihêj ji radestkirina bajarê Hesekê ji partiya PYD'ê re duh grûpek ji hoza navborî êrîşî ofîsa asayîşa PYD'ê kir û di encam de şer û pevçûn di navbera her du aliyan de ket. Tê zanîn ku ev e çend roj e bajarê Hesekê û bi taybet di taxa Xiwêran rastî êrîşên giran ji aliyê rejîma Sûriyê ve tên ku di encam de bi dehan sivîl hatine kuştin û nêzîkî 60,000 kesên ereb jî ji bajêr reviyane. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.